Xêratin. Şima xêr amey. Şima xêr amey. Gelek spas. Serçava. Şima xêr amey. Xêr amey. Xêratî. Bi münasebeta 21 Sibatê Roja Zimanê Dayikê ya Cîhanî li hemû gelê Kurd û hemû gelê bindest pîroz be. Ji bo 21 Sibatê ji bo zimanên dayikê bernameyên me yên cûr bi cûr berdewam in. Îşev jî konsert heye, skeç heye. Wek îro bi roj jî meşekî ji bo statûya zimanê Kurdî hat lidarxistin. Bernameyên me ji bo ziman di 13 Sibatê de dest pê kirin wê heta 28 Sibatê jî bidomin. Em dixwazin gelên me li bernameyên ji bo ziman, ji bo xwedî derketina ziman û ji bo statûya zimanê Kurdî li bernameya xwedî derkevin, tevlî bernameyên zimanê Kurdî bibin. Yani ev şaya me ji bo roja zimanê zikmakiyê dayikê wekî tê zanîn di sala 1999 de ji aliyê welatê yekbûyîn Komîteya Çand û Ziman ku ji bo zimanê ku dibînê xeterê dane ev roja hanê hatiye diyarkirin. Ev roja hanê bi şêwazê cuda li her çar parçeyê gerdûniyê ji bo hişmendiya ziman, ji bo ku ziman di nav gel de hişmendiya wîkayî were holê ev roja tê pîrozayîn. Sedema wî jî ev e li ser gerdûniyê ji 15 roja carekî zimanek winda dibe. Yani li ber xeterê ne li dünyayê 36,000 ziman hele lê mixabin ji van 36,000 ziman yani ji 15 roja carekî du ziman em bêjin yani tê windakirin. Ew jî ku sedema wîkayî jî vê roja hanê jî di nav gel de em bêjin hişmendiya ziman daxwaza vî yani daxwaza zimanê ku dibînê bindestî de bin rolê bikişîne ser wîkayî xwedî lê derketine. Yek ji vana jî em bêjin zimanê Kurdî zimanê perwerdê nîne, zimanê danûn û standinê nîne. Em bêjin di nav civakê de ku zimanek nebe zimanê perwerdê, nebe zimanê danûn û standinê, lê belê ew ziman di nav xeterê de ye. Di vê warî de jî zaravê Dimilkî, Zazakî li Bakurê Kurdistanê ew jî di nav xeterê de. Di vê derê bal bikişînin ser wî, em bêjin dayik û bav, zarok bi zarokê xwe re bi zimanê Kurdî têkilî û danûn standin ew ye. Em hewl didin ku li Tirkiyê jî magenezano were guherandin. Em bêjin her netew bi zimanê xwe em bêjin jiyana xwe domîne perwerdê bike. Ez dixwazim bînê tiştekî xêz bikim. Bajarekî fenan bajarê Amedê, bajarê qedîm e. Li vê derê netewê cuda jî dijîn. Em bêjin wek Êrmen, Suryan, Ereb, Asur. Evan zimanê hanê jî lêbelê di nav xeterê de ne. Di pêşerojê de rêveberiyê me yê xwecî gerel ser van zimanê hanê jî cûr be cûr çalakî amade bikin, panela amade bikin. Li vê derê hişmendikî were avakirinê. Dîsa di serî de roja zimanê zikmakiyê dayikê li hemû gelan ez pîroz dikim. Daxwaza me ew e her insanek, her merivek kolanekî bixe wekî dibistanê, malek xwe bixe wekî dibistanê li zimanê xwe xwedî derkevin. Di vê derê de rola çapemeniyê jî rolekî girîng e. Em li vê derê bang dikin çapemenî jî li vê derê rol û misyona xwe bileyze li ziman xwedî derkeve. Ji bo wê têkiliya we jî, ji bo wê nêzîkbûna we jî em ji we re serkeftin dixwazin. Kurd li çar aliyê Kurdistanê vê roja roja zimanê dayikê pîroz dikin. Çima ev qas giringî didin vê yekê? Ji ber ku wek yek ji zimanên qedîmtirînê cîhanê Kurdî bi taybetî Kurmancî û Zazakî li Bakurê Kurdistanê hîna jî bi sepanên fiîlî bawayekê tên qedexekirin. Mafên bikaranîna zimanî. Nikarin bên bikaranîn. Ji ber wê yekê Kurd xwedî li zimanê xwe dertên û bi vê boneyê xwedî li vê rojê jî dertên. Em jî divê wek nivîskar, wek rewşenbîr, wek saziyên rewşenbîrî, saziyên zimanî xwedî li rojên bi vî rengî derkevin. Ji bo hişyarî, hişmendiya xwedîlêderketinê di nav gel de zêdetir bibe, çi ji destê me bê em bikin. Xebat û çalakiyên bi vî rengî dikin ku bêtir bal bê kişandin. Niha em îsal dibînin ku gelek sazî û dezge û şaredarî bi awayekî feylî bêtir girîngiyê didin vê rojê. Lê em dîsa dibînin ku pêkutiyên li gel ku behsa demeke aştiyê tê kirin, hêvî û daxwazên aştiyê tên kirin, dîsa bi sepanên hovane, dîsa bi sepanên tundrew polîtîkayên asîmîlasyonê tên bipêşxistin. Îca divê em Kurd beriya her tiştî xwedî li hev û li zimanê xwe derkevin û dozê ji serdestan bikin ku derfetan biafirînin Kurd li gor Kurdan ji bo Kurdan pergalên ji bo Kurdî ava bikin û cîhan jî divê piştgirî bide vê daxwaza rewa ya Kurdan. Yekemîn 21 Şubatê Roja Jiyana Zimanê Dayikê ez pîroz dikim û zanim Kurdistanê û cîhanê çar parçê de kurmancî tê axiftin. Feqet 20 sal e ser zimanê Kurdî de bandorek mezin heye. Em dixwazin vî bandorê bişikînin vî pêvajoyê de. Ji bo yekî ser zimanekî bandor hebe, ser gelekî jî bandor hebe, ser dîrokekî jî bandor hebe. Wî aliyê de em vî bandorê qebûl nakin. Em û gelê xwe li hefteyekî ba hevdûne ji bo ziman, ji bo dîrokekî em bilind bikin. Ez bawer im kî hişmendiyekî mezin der hol derketiye Kurdistanê. Gel hîn hem xwediyê dîroka xwe hem xwediyê zimana xwe derdikeve. Bawer im ana şûnda jî wî tekoşînê bilind bibe. Û zanin ez heşt sal e em bin gelê me bin rejîma kayyuma da bû. Ne dixwastin kî şayeyekî em çêkin, ne dixwastin kî ser ziman da em ser bikevin. Fakat ana şunda bir hefteyekî de hûn jî dizanin em hem şaye kanale hefteyekî em coşekî mezin ser ziman dikin. Ana şunda zî bir coşê mezin bibe. Salkî dinê salkî dinê em soz didin gelê xwe kî vî hefte bibe mehekî her kolan her bajar ser zimanê Kurdî ser zimanê Kurmanckî biaxife û jiyana xwe berdewam bike. Heval û heke hûn rûnên, dikarin rûnên em ê dest bi bernameya xwe bikin. Hûn hemû bi xêr hatin bernameya Zimanê Zikmakiya Cîhanî. No bername bi paştayişê Melterî, Organîzasyonê Sanatça û Şaredariya Pîle ya Amedî û Şaredariya Peyasî pê yeno. Beriya ku em dest bi bernameya xwe bikin, zarokên Kooperatîfa Ankayê hene. Hûn dizanin qada ziman demeke dirêj e, em bibêjin enerjî ye, şagirtên wan hene, bi kurdî perwerde dibînin. Beriya bernameyê dixwazin silavek bidin we. Bi çepkên xurt zarokên Kooperatîfa Ankayê. Çepkên xurt. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Zarok, ziman, azadî. Doman, tutê azadî. Zarok, ziman, azadî. Em bi ev re bibêjin wê demê slogan azadî. Doman, ziwan, azadî. Di sala 2004an de Enstîtuya Kurdî ya Amedê. Di 25ê Tebaxa 2006an Kurdî-Dera Amedê, 21ê Sibata 2013an Akademiya Ziman û Wêjeya Kurdî ya Ehmedê Xanî li Amedê hat vekirin. Bi pêşengiya TZP Kurdî û di çarçoveya pêngava Êdî Bes e Bila Zimanê Kurdî Bibe Zimanê Fermî û Perwerdehiyê bi dehan meş, mîtîng, forûm, konferans û sempozyûm hatin lidarxistin. Van saziyên ku di binê banê Tevgera Ziman û Perwerdehiyê TZP Kurdî de xebatên xwe dimeşandin, xizmetên giring pêşkeşî gelê Kurd û Kurdistanî kirin. Bi xebatên van saziyên zimên bi dehan materyal û pirtûkên perwerdehiyê hatin amadekirin û çapkirin. Bi hezaran xwendekar hatin perwerdekirin û bi sedan mamoste hatin gihandin. Di çarçoveya pêngava Êdî Bes e de bi awayekî zanistî gelek xebat hatin kirin û ev xebat bi gel re hatin berfirehkirin. Li bajar û navçeyên ku Bismil, Mûş, Antalya, Agirî, Sêwrek û Çewligê şaxên Kurdî-Derê hatin vekirin. Bi 10,000an mirov li van saziyan beşdarî kursên zimanî bûn û bi hişmendiya zimanî li nava gel û civakê hat afirandin. Ev hişmendî bû sedem ku gelê Kurd dibistanên xwe bi destê xwe ava bike, xewn û xeyalên xwe yên perwerdehiya bi zimanê dayikê pêk bîne. Bêdengiya rayedarên dewletê ya li hemberî daxwaza gelê Kurd caran ew morên dewletê yên bêtehemuliya ji bo dibistanên Kurdî şikandin. Piştî hewldana derbeya leşkerî ya 15 Tîrmeha 2016an, Kurdî-Der û 38 şaxên wê, Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê, Kurdî-Dera Enqereyê, Akademiya Ehmedê Xanî û dibistanên ku gelê Kurd bi derfetên xwe ava kiribûn, bi biryarnameya di hukmê qanûnê de ya bi hejmara 677an deriyên wan hatin morkirin û bi şertê ku careke din neyên vekirin hatin girtin. Hemû amûrên nava van avahiyan û materyalên perwerdehiyê yên saziyên zimanî ji aliyên rayedarên dewletê ve hatin desteserkirin û li bazaran hatin firotin. Her wiha rêveberên saziyên zimanî hatin binçavkirin, bi neheqî hatin darizandin û cezakirin. Doz li gelek mamosteyan hatin vekirin ku li van sazî û dibistanan kar û xebat dimeşandin. Di sala 2017an de li Amedê Enstîtuya Kurdî ya Amedê, Komeleya Wêjekarên Kurd û Kovara Destarê, Komeleya Lêkolînên Çand û Zimanên Mezopotamyayê MED-DER, li Îzmîrê Komeleya Parastin û Pêşvebirina Zimanê Kurdî Awesta Der, li Wanê Komeleya Kurdîgehê, li Sêrtê Komeleya Lêkolînên Çand û Ziman a Botanê Botan Der, li Semsûrê Komeleya Lêkolînên Çand û Ziman a Feradê Ferad Der, li Êlihê Komeleya Lêkolînên Ziman û Çandê Arî Der, li Erdîşê Komeleya Navenda Lêkolînên Ziman, Çand û Hunerê Arsîsay, li Cizîrê Komeleya Ziman û Çandê ya Birca Belek, li Enqereyê Komeleya Ziman, Çand û Hunerê Anka Der, li Silopyayê Komeleya Zimanê Kurdî Cûdî Der, li Tetwanê Komeleya Ziman û Wêjeyê Medya Der, li Stenbolê Komeleya Lêkolînên Çand û Zimanê Kurdî ji nû ve hatin avakirin. Li dijî polîtîkayên pişaftinê û hebûna 75,000 dibistanî û 207 zanîngehên ku bi Tirkî perwerdehiyê li ser zarokên Kurd ferz dikin, têkoşîna parastin û zindîkirina çand û zimanê Kurdî didin. Bi xebat û lêkolînên xwe yên li ser çand û zimanên Mezopotamyayê xizmetê pêşkêşî van gelan dikin ku ji mafê perwerdehiya zimanê dayikê bêpar in. Em dê wekî saziyên çand û zimanê Kurdî heta ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û ji pêşdibistanê heta zanîngehê bibe zimanê perwerdehiyê, xebatên xwe yên ji bo lêkolîn, parastin û pêşvebirina zimanî bi hişmendiya ku gel û netewe bi çand û ziman dibin xwedînasname û statuya xwe bi dest dixin, bimeşînin û van xebatên ku bingeha nirx û rûmetên neteweyî ava dikin, pêşkêşî gelên Mezopotamyayê bikin. Bê ziman jiyan nabe. Niha jî ji bo axaftina xwe bike Hevserokê Komeleya MED-DER'ê Birêz Remzî Azîzoglû vedixwînin ser dikê bi çepkên we. Dawinê şev jî çalakiya me bi şahiyê wê bidome. Rastiya di serî de spasiya xwe ji hevalê xwe bikim ku van bernameyan amade kirin, keda wan kete navê. Em ji bo keda wan spas dikin. Dîsa em spasiya xwe ji we re dikin. We me tenê nehişt, we em tenê nehiştin, mala we ava. Em spasiya xwe ji Şanoya bajarê Amedê re dikin îro wê skeçê wan hebe pêşkêşî bikin. Dîsa du hunermendê hêja Birêz Alî û Ayferê ne. Di hunera xwe de rastî jî serkeftî ne û di hunera xwe de xwedî lêkolîn in jî. Em ji wan re jî spas dikin wê alîkariya me bikin îro înşela wê me bicoşînin. Heman demê de em ê spasiya xwe şaredariyên xwe re bikin. Mala wan ava hem piştgirî dane me hem piştgirî didin ziman jî gelek xebatên wan di wî warî de hene. Hem şaredariya Peyasê vêga hem jî Amed Gul heva jî anî ziman ew bewka wan çêbû. Ji bo hemû ji bo me em pîroz dikin. Hûn disa disa bi xêr hatin ser seran ser çavan hatin. Hûn jî dizanin ez 25 sal e karê berhevakarî dikim. Gund gund digerim, stranên kevn, stranên berî tomar dikim. Strana ya yekemîn stranek demekî bû. Yê duyemîn jî stranek stranek yê Arxawinê stranek Meletî bû. Me ew stran got. Niha jî em ê herin ku. Gelek spas, gelek spas. Zamanında yapmadığın için notların çok düşük. Kartınızı evinize kadar gönderiyoruz. Evde Türkçe konuşmalısın gerizekalı oğlum. Size özel bu fırsatı kaçırmamanızı öneririz. Özel derslere adam olmazsınız siz. Eğer onaylıyorsanız kartınız en kısa sürede size ulaştırıyoruz. Bu yaptıklarını onaylamazsan seni müdür beyin yanına götüreceğim. Tamam tamam. Talebiniz müdür bey tarafından onaylanmış, size ulaştırmak üzere yola çıkmıştır. Neden arkadaşına gülüyorsun gerizekalı? Tecrübar. Rola bi rastî jî dengekî pir ecêb e ha, dengê wan pir dişibê hev. Rola evana ne xwişkê hev bin. Ya wellahî ez jî nizanim. Weka dengê vê jinikê takme mamosteyê min tak bîra min. Xeynî temamê tiştek ji devê min nederket. He, tiştekî ecêb û îro jî qet hat malê herê. Eynî wisa. Herê tu xwedê banka jî çiya te nagerin. Ya çar min nagerin, tu bawer ke belkî rojê 10 cara li min digerin. Ê tu çawa destê wan xilas dibî? Rola ji bîr heta çi heye he? Ez ê ana reçeteyekê ji te re binivîsim, tu yê heta hetayê ji wan xilas bibî. Ya, ya pismam ez dibêjim ez naxwazim ew bêjin deqekê. Ez dibêjim ez naxwazim ew bêjin deqekê, hop qarçiya min. Ya ne sêrbaz in çi ne? Ê belkî jî sêr di ziman de ye. Çawa? Rola ew bi zimanê xwe hatin te tu jî bi zimanê xwe here wan. Fikreke pir baş e. Ya her dijî, her dijî. Aa, beyefendi ağzınızı bile sürmemişsiniz. Yoksa portakal suyunu beğenmediniz mi? İstiyorsanız başka bir şey getirebilirim. Ben tiştekî din bînim. Kura la Cûdî, la Cûdî tu qurbana navê xwe bibî, la tu bin Cûdî de bimînî. Kura la me, me, me ji te çay xwest te çû ji me re ava fêkiya aniye. Ka van ava fêkiya xwe bigire, bigire, bigire ha. Her em tiştekî naxwazin. Here deqekî, ez dihem qehwe bixwazim ji te. Here here qehwe bixwaze belkî bi şaşî çay vere lo. Erê wele. Cûdî, niha baş xwê xwe bide min. Here ji me re dihem qehwe bide. Qehwe, qehwe. Kuro law peyveke erebî ye lê tirkî de jî re dibêjin qehwe. Tu qehwe. Bila ya te bi şîr be. Erê erê bila şîr be. Ha, tu qehweyê bi şîr bîne ji me re, şîr şîr. Anlamadım. Kuro law tu qehweyê bi şîr bîne ji me re ana tu çi fêm nakî ya? Qehwe ha mû. Beyefendi bir yeriniz mi ağrıyor? İstiyorsanız hastaneye arayabilirim. Tu ona ez biya bikujim me di karê de î. Belê bi şeref. Oy Cûdî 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 ah no law gere mirov te de dara bişkînî dara erê wele. Cûdî law ji me re dihev qehwe qehwê bi şîr kuro law şîr şîrê çêlekê çêlek çêlek tu nizanî çi ye tu şîrê wê didoşî bîde têxe law qehwê û ji me re dihev qehwe bîne law. Kuro qehwe bîne. Beyefendi, beyefendi biraz gergin sanırım. Bir de ben onun Türkçesinden hiçbir şey anlamıyorum. Lütfen siz tane tane söyler misiniz bana? Tamam Cûdî can kayda nere kayda nere. Ver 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 lal mamê xwe ver ver. Ne mama heyra. Ne bu me tu qehwe bîne. Ev mange heye mange. Mange. Mange herê. Ev mange yê jî ga heye. Ga ga. Ga ga. Gayê danê kêlekê. Kêlek. Erê. Mangeyê bibe doşe. Çift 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 şîr hat. Bi şîrê bibe mitbexê. Bikelîne. Dayeke nav qehwê û tu qehwan bû me bîne. Tamam Cûdî can. Dê, dê tepsiya xwe bigire here. Dê mama heyra. Dê mama goyî te bî. Dê, dê te dawî xwe bi xwe bike. Dê mama dê. Dê, dê. Dê yallah. Ha. Hadi. Kuro no nizam tu çima wisa mesela dirêj dikî û te edila tiştê ku dihekim hişî wî jî tu tevlihev dikî welle. Hella hella. Zimanê Kurdî zimanê me ye, zimanê Kurdî ew taca me ye, şîrin û xweş e ber dilê me ye, nava devran û cihan û mezan, em ê tim hebin peyvû candê. Îro roja zimanê dayikê ye. Lê ha. Ê roja zimanê dayikê li te pîroz be. Ya te jî pîroz be. Ya baba te jî pîroz be. Telefona. Belki telefona te ye. Para bize biraz bakalım. Li bankê li min digerin. Dengê xwe ne Di binê re ez ê ana zindî çi tînim serê wan tu yê bibînî te ku Alo. İyi günler. Gökhan Bey ile mi görüşüyorum? Erê kerem kin kerem kin. Kerem Bey değil, Gökhan Bey aramış. Erê min got ez im kerem kin kerem kin. Güvenliğiniz için görüşmelerimiz kayıt altına alınmaktadır. Lütfen Türkçe konuşunuz. Yani li vir de min tehdîd. Erê. Roja zimanê tehdîd. Erê wele bi şeref û min perçe perçe jî bikin bi tirkî neaxivî. Kurdî kurdî. Dengê te tê. Alo, sesimi duyabiliyor musunuz? Erê canikê dengê te xweş tê kerem ke kerem ke. Anlamıyorum, lütfen Türkçe konuşunuz. Xanimê min got wele tu biteqî jî min Tirkî xeber neda Kurdî Kurdî. Siz Türk kökenli vatandaşlarımız için çok güzel kampanyalarınız var. Fakat Türkçe konuşmalısınız. Erê erê dema karê we dikeve ser me hûn hejmara me dibînin û li me digerin. Lê dema dor tê ser zimanê me hûn zimanê me hîn nabin. Bi şeref hetanî ku tu zimanê me hîn nebî min bersiv neda te. Aş te. Görüşmelerimize devam etmemiz için evet demeniz gerekiyor. Na na bi şeref tu tel biteqî jî min ew pey bi kar naniye. Evet, siparişleriniz de geldi efendim. Teyitten bir evet aldım fakat kayıt olması için tekrarlamanızı rica ediyorum. Cudî su. Evet, siparişleriniz. Daha net lütfen tekrarlar mısınız? Ya ona ez biya bikuşim ez di karê de nîne. Evet ama... Beyefendi ama değil, sadece evet. Amasız bir evet demeniz yeterli. Bana bi şeref min nego daha dê oxir be ji te re oxir be. Gerçekten anlamıyorum, lütfen Türkçe konuşun. Canikê ji ber ku tu bi zimanê me nizanî em nikarin têkiliyekî rast deynin. Ji kerema xwe re zimanê me hîn bibe û hîna li me bigerin te got erê. Daha dê oxir be ji te re. Şîva te pirxwir be kevçiyê te xwir be. Evet efendim, bu arada siparişleriniz de geldi. Bu sefer tam anladığımı düşünüyorum efendim, buyurun. Bu mangonuz, yani manga. Nasıl ama? Efendim, bu da sizin çileğiniz, yani çelek. Yani ooo dediniz ya oradan çıktı. Nasıl? Bu sefer anlamışım değil mi efendim? Xwedê ez bêjim ev ne qehwe ye. Na na tu şaş î lo qehwe ye. Na na qehwe ye çimkî min dî neke ha. Dîsa fêm nekiriye ma ev çi ne la? Îî Lo la wellehî ra me herin la bes e ji destê te çimkî la. Oy cûrî tu li min navê xwe na. Beyefendi, beyefendi bu da hesabınız buyurunuz. Alo, çi ye lo? Lo la çi ye la ev jî devoka gever e tu çi dibêjî? Bro 650. 650? Bro la Cûdî. Bro la ana 650 ji bo çi ye la? Me ji te du çayê xwe ez te çûm du de şûna wan de ava fêkî anî. Me ava fêkîye devê xwe pê nekir te ra kir bir. Piştre me ji te qehwe xwe ez te çiye fêkî ji me re aniye. Kuro fêkiyê te jî vane li vir ana la tu pere ji bo çi dixwazî tu xwe lê kî he? Here here ji min fêm nake bi devoka xwe pê bide fêmkirin. Ne Cûdî su. Mamê, mamê min, heyranê te me. Ne me çawa xwest te çay jî neyna. Te heme tişt na me tiştek jî nexwar. Ji ber em anî heqê tu çanda nede. Tamam. Ha anladım. Siz garsoniyeri fazla buldunuz herhalde. Yani orada indirim yapabilirim. Ama siz de takdir edersiniz ki kaç defa masaya geldim, hizmet ettim yani değil mi? Cûdî su. Ha ev e 20 lira bo heqê çayê. Tamam ev jî 1 lira bo performansa te. Tamam hadi em çin. Hadi hadi em herin bi şeref. Em herin ez îro ji destê Cûdî û ji destê devoka te ez bi dîn bûm. Ya were were. Hadi were. Beyefendi, beyefendi burada 650 TL yazıyor. Siz sadece 21 TL bıraktınız. Ya çi dibêjî, ya çi dibêjî. Bi Xwedê ez ê ne ne bisekî se çû te ber çû teke me xanima. Gurê xwe me berde. Gurê xwe me berde. Gurê xwe me berde. Hadi tamam hadi. Ya weka weka tu min berde hêsa min diçe ha. Beyefendi, beyefendi bir dakika, bir dakika beyefendi. Alo, anne, anne, Kürtçe hesabınızı ödemeniz gerekiyor. Nasıl söylenir? X, W, şapkalı E mi? Tamam, abi, beyefendi, beyefendi, lütfen peri öpücük. Beyefendi, beyefendi, beyefendi benim annem de Kürt, beyefendi, beyefendi benim annem de Kürt. Spas. Û xêr hatine saeta we xweş be. Di vê roja girîng de we ev eywana anê tijî kiriye. Belê îro roja zimanê dayikê ya cîhanê ye. Em zimanê dayikê di serî de li hemû Kurdan û piştre jî li hemû civakan pîroz dikin. Bêguman ji bo ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî divê em têkoşîneke bêhempa bidin. Hetanî ku bibe zimanê fermî divê em di jiyana xwe ya rojane de bi kar bînin, xwedî li zimanê xwe derkevin, bi van hesta em careke din zimanê dayikên me pîroz dikin, bimînin xweşiyê de şeva we xweş. Spas, zor spas. Ötekilerin gündemi olarak kuruluşumuzdan bugüne, bugünden yarına, ötekilerin sesi olarak ötekilerin dili olmayı amaç edinirken, çözümcü bir demokrasiyi, hak ve özgürlükleri, cinsiyet eşitliğini ve doğanın korunmasını ilke edinen bir yayın politikasını sürdürmeyi hedefliyoruz. Ötekilerin gündemi olarak bu gerçekliğin ve hakikatin ışığında dünyanın her yerinden gerçek ve doğru haberi sizlerle buluşturuyoruz. Çarpıtılmış, köle efendi ilişkisiyle beslenen, yalan ve manipülasyoncu haber anlayışıyla toplumları ve halkları paralize eden habercilik anlayışına karşı çıkıyoruz. Biliyoruz ki aydınlık yarınların güçlü inşasında farklı kültürlerin, seslerin ve renklerin yaşaması için gerçek ve doğru habercilik toplumların ve halkların yaşamsal kaynağıdır. Demokrasiden, eşitlikten, barıştan, insan haklarından, doğa ve hayvan haklarından yana, kültürün, sanatın yanında, bilimsel, jineolojik ve ekolojik yaşamın ışığında, emekle umudu ve sevgiyi üretenlerin yanında olmaktır. 4 yıl boyunca yaptığımız haberlerle, söyleşilerle, röportajlarla ve güçlü yazar kadromuzla demokratik mücadeleden yana olduk. Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen akademisyen, doktor, öğretmen, işçi ve emekçilerin sesi olduk. Bu sesi 2020 ve 2021 yılında yayınladığımız Türkiye'den KHK Manzaraları kitabıyla ölümsüzleştirdik. Kadınlardan ne istiyoruz, derdimiz ne? Mottosuyla hareket ederek 40 kadına yönelttiğimiz 4 felsefi soruyla kadınların gözünden toplumsal cinsiyet eşitliğinin savunucusu olduk. Bu savunu da Kadınların Yüzyılı adıyla ölümsüzleşerek kitap raflarındaki yerini aldı. Koronavirüsün düşündürdükleri çalışmamızla toplumsal gelişime katkı sağlarken. Sanatçı ve yazarlarımızla 20 soruda çalışmamızla sanat ve edebiyat dünyasının kapılarını sizler için aralıyoruz. 5. yılımızda YouTube kanalımızda yaptığımız canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyor, gücümüzü sizlerin güveninden ve desteğinden alıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi ve çevrenize önermenizi, YouTube kanalımıza abone olmanızı ve katıl butonuna tıklayarak desteklerinizi bekliyoruz.